Dînê Îslamê heqîqeten Rebbil Alemîn Azze we Cel paqij e, ji paqijiyê hez dike. Hem bi wextê bîreysel veya toplumsal Îslam önemê dê saxlixê ku însan saxlixa xwe muhafaza bike. Paqijî li ser du qisma ye. Yek ku mero maddî dora xwe paqij bike, dora xaniyê xwe paqij bike, soqaxa xwe paqij bike ew maddî ye. Cilê xwe paqij bike, bedena xwe paqij bike. Yek jî manewî paqijiya ku mero qelbê xwe paqij bike. Maddî û manewî du heb paqijî hene. Paqijiya bedenê Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam, Fîhî rîcalun yuhibbûne en yetetehherû wellâhu yuhibbul mutehhirîn. Dibêje hinek hene dixwazin ku xwe paqij bikin, Xwedê Teala Azze we Cel ji însanê paqij hez dike. Ayeta Quranê, Fîhî rîcalun yuhibbûne en yetetehherû wellâhu yuhibbul mutehhirîn. Însanê ku tahir bê, paqij bê, maddî manewî yanî sadece bi maddiyetê îş çênabê û wextê ku mero manewiyeta xwe paqij bike mutleqa gerek mero xwe paqij bike lewra însanê paqij Xwedê Teala jê hez dike her du maddî manewî. Pêxember aleyhisselatu vesselam digot ya ma'şerel ensar wextê ku Pêxember aleyhisselam hatiya Medîna Munewwer gotiye ey topluluğa ensar yanî ehlê Medînê İnna Allah Teala qed ethna aleykum fi fi tuhri fima fima tuhur fima gotiye Pêxember aleyhisselam Ji ehlê Medîna Munewwer re gotiye ya me'şerel ensar innallâhe teâlâ heçîke Rabbil alemîn qed ethnâ aleykum Xwedê Teala Celle Celaluhu ehlê Medînê wesfê wan daye. Çima wesfê wan daye? Gotiye tuhurukum qalu netewedda lissalati ve negtesilu minel cenabeti ve nestenci bil ma. Xwedê Teala Azze we Cel wesfê ehlê Medînê da ji pêxemberê xwe re bi paqijiya wan. Ehlê Medînê Xwedê Teala wesfê wan didê. Pêxember ji wan dibêje ya ehlê Medînê Xwedê Teala wesfê we da, pesnê we da ku ehlê Medînê paqijin ka hûn çi dikin? Ku ya Resûlê Xwedê tiştê ku em dikin Et-tuhûru fîme tuhûrukum gotiye em paqijiya xwe dikin yek ji wê ne netewedda em destlimêj digirin. Destlimêj şertekî paqijiyê ye lissalatî we nextesîlu minel cenabatî û em gusla cenabet dikin we nestencî bîlma em xwe bi avê paqij dikin ya Resûlê Xwedê. Ehlê Medînê Xwedê Teala wesfê wan didê ji ber ku paqij in ji Resûlê xwe re aleyhîsselatu wesselam. Paqijî sebra mero lê tê. Wextê te rê cîkî ku paqij bê û temîz bê û yanî derlî toplî bê însan sebra wî lê tê kêfa Xwedê Teala jî ji wî cihê hanê re tê. Dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam, Îza arade ahadukum en yâtil cumu'ate felyuğtesil. Dibêje Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam, dibê wextê hûn çûne toplumekî, cemaat, toplum, taezî yanî cihê ku însan lê dikine hevdû, dibê ğusla xwe bikin, mutleqa dûşekî bistînin, da ji bo ku bêhna we xweş bibê. Dibêje Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem, Guslu yewmul cumu'ati ale kulli muhtelimin ve siwaku ve yemse mine't-tayyib ma qedere aleyh. Yek, Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam, Siwakê qullanmîş bikin, da diranê we paqij bin, bêhna xweş bi xwe dakin, bila bêhna xweş bo bê û mutleqa jî roja înê gusla înê bikin. Ev maddî paqijî ye. Yanî însanekî ku serî wî paqij bê û cilê wî paqij bê û bêhna xwe jê bê û sîwak Pêxember aleyhisselam dibêje sîwakê emel bikin. Yanî ji bo ku diranê we paqij bin. Dibêje hequn lillahi ala kulli muslimîn. En yextesile fi kulli seb'atu eyyamin. Pêxember dibêje aleyhi selatu weselam mutleqa heqekî Xwedê Teala ser ebdê wî heye ji heft roja carekî ku xwe bişo. Yanî heqê Xwedê Teala li ser ebd ku mutleqa xwe bişo xwe paqij bike bêhna xweş bi xwe dake. Dibêje Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Rasihi we cesedihi, porê te hebe porê xwe bişkine paqij bike, da ji bo ku Xwedê Teala azze we cel te teqdîr bike bi çilo ehlê Medînê teqdîr kir. İslam dînê me Hezretî Muhammed aleyhi salatu ve selam. Yanî otomatîkmen İslam paqijî ye. Rojê pênc car destlimêj, Ev yek ji şertê paqijbûnê temelê Îslamê ye. Ya dîtir pêxember dibêje aleyhi selatu weselam fêda destlimêjê çi ye? Yek ji fêda destlimêjê ku nahêlê mîkrob û bakterî di bedena mero de hêlînê çêkin. Rojê pênc car destê xwe bişo, tahareta xwe bigire, gohê xwe paqij ke, serê xwe, destê xwe, lingê xwe bişo, cihê ku en cihê temas dike ku bakterî û mîkrob lê bikin hevdû dest û ling e û ser û çavê me cihê ku li derve ne. Rebbil Alemîn dibê van rojê pênc cara bişo da ku tu paqij bibî. Ya dîtir Îslam önemê dê dirana, didê devê însan. Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem, Teswîku fe inne sîwak tesewweku fe inne sîwake dibê heta ji we bê bi sîwakê ame mutahherun lil fem merdatun lil Rab. Yanî belkî sîwak darikike yanî modern li gora modern belkî ema Pêxemberê me aleyhi salatu weselam dibê bi sîwakê emel bikin winê paqij bibin û Xwedê Teala ji we razî bibe bi sebebiyeta ku hûn diranê xwe sîwak dikin. Dibêje aleyhi salatu weselam Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem in en eşuqqa ala ummeti li amartahum bi sîwaki inde kulle salati. Go min zanîba ji ummeta min re ne meşeqet e, min ê bikira ferz go ummeta min pênc wext di nimêjê de sîwakê emel bikê. Ama min zanîbû go ji wan re bêmeşeqet, min go sunnet e. Yanî tê zanebûn go dînê îslamê maddî manewî. Yanî gerek mero îmana xwe muhafaze bikê û heta bê jî paqijî, eger camî, eger mektebe, eger xaniyê mero, eger soqaxa mero, eger ber deriyê mero, gerek mero paqij bê. Însanekî ku paqij bê mala wî û hewşa wî û dora xaniyê wî keyfa Xwedê Teala jê re tê. Yanî paqijî şertê Îslamê ye. Bê paqijî kesînlikle çê nabê. Pêxember dibêje aleyhi selatu weselam ekseru ezabil qebrî minel bewl. Dibêje ekserê ezabê qebrê însanekî ku xwe bi avê paqij nekê, xwe tahir nekê, ji gemarê, ji îdrarê însanekî ku önemê nedê bedena xwe, Pêxember dibêje aleyhi selatu weselam ekseru ezabil qebrî minel bewl. Yanî însanê gemargirtî wê ezabê qebrê bibîne. Yanî însanekî ku jê bê îmkanê wî hebin û xwe paqij neke, Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, Ekseru ezabil qebrî minel bewl. Însanekî ku tahreta xwe paqij neşo û xwe paqij nekî wê ezabê qebrê bibîne. Dibêje Pêxember aleyhisselatu wesselam çû ser di qebra di nava mezel de li ser qebra sekinî go ey innehuma yuazzibanî xwediyê van her du tirba ezab dibînin di qebrê de. Fî kebîrîn emme hâzâ fekâne lâ yen lâ yestetiru min bewlihi vîna önem nedda paqijiyê. Yanî önem nedda paqijiyê, bedena xwe, cilê xwe paqij nedikir, ji wê munasebetê di ezabê qebrê de ye. Yanî îslam wextê ku te got musulman hem paqij, hem temîz, hem derlî toplî, eger rîha xwe berdê bila xwe şik berdê, simbêlê xwe berdê xwe şik berdê, pora xwe berdê, cilê xwe xwe. Yanî Dînê me emrê me dike bi paqijiyê. Dibêje Resûlê Ekrem innehuma yu'azzibani. Fî kebîrîn emme hâze fekâne la gotiye la yestetîru min bewlihi we emme hâze kâne yemşî binnemîme. Yek paqijiya xwe önem nedayê, yê di duwa jî dibê ştegalî diguhêstin xelk diberdana hevdû. Yanî ew jî manen bî yanî gemarekî manewî ye, însanekî ku fitneyê bike û xîbetê bike manen xwe dilewitênê. Wa emme l-axiru feyu'azibu fil gîbe. Hedîsa di dibêje xîbet dikir. Yanî Pêxember aleyhisselam paqijî û xîbet û paqijî û nemîme çi ye? Însanekî ku li ba te ştexilî di heqê yekî tira bê ştexeliyayê biguhêzê ew ezabê qebrê ji mero dikişênê. Her du bi hevdu re behs kiriye, maddî manewî. Îca gerek însan heta jê bê şekala qundira xwe boyax bikî, Cilê xwe paqij bikî, serê xwe paqij bikî ya qenc soqaxa xwe, ber deriyê xwe, gundê xwe paqij bikî. Yanî her yekî li ber deriyê xwe darekî biçênê, li ser tirba xwe darekî biçinê.